Dadwereke Kurd, hakimeke Kurd biryara vegerandina mal malê Kurdan dabû ku Erebên hawirde dest danîbûne ser. Ev çend roj in jî ew Erebên hawirde ku li Efrînê di malê Kurdan de asê mane, asê bûne, ji malên wan dernakevin, li dijî biryara dadgehê derketine, xwepêşandanan dikin û dibêjin ew bi ti awahî biryara dadgehê qebûl nakin, bi filîsekî jî nahesibînin. Ji ber ku dadwera Kurd Newroz Hesê ew biryar rast dabû, biryareke rast bû, di cihê xwe de bû, li dijî wê jî wan Erebên hawirde gotinê nexweş gotin, li dijî wê biryar dadwera Kurd dijûn kirin, xeber kirin. Li pişt wan Erebên hawirde ku di malên Kurdan de bi cî bûne çekdar hene. Ne hesabê mehkemê dikin, ne jî biryarên ku hatine standin cî bi cî dikin. Du dadwerên Kurd ew biryarên dadgehê derxistin, Çi biryar bûn? Gotibûn divê ew erebên ku di malên kurdan de bicî bûne ji malên wan derkevin ji bo ku ew kurd bikaribin biçin mala xwe. Yek ji wan dadweran Newroz Heso ye, xelka Efrînê ye. Ji dema derketina wê biryarê erebên hawîrde wan her du dadwerên kurd bi kuştinê tehdîd dikin. Azad Osman endamê Encûmena Xwecihî ya Efrînê li Efrînê ji Rûdawê re got, Navçeyên di bin destê çekdarên Emşat de Kes nikare li wir malên Kurdan li wan vegerîne. Erebên hawirde ne û li pêşiya dadgeha Efrînê kom bûne. Ev kombûna wan di demekê de ye ku heftiya borî dadgeha Efrînê biryar daye xaniyê 150 welatiyan ji erebên hawirde bistîne û radestî welatiyan û xwediyên wan bike. Yek ji dozgerên vê dadgehê jî welatiyeke bi navê Newroz. Erebên hawirde daxwaza dûrxistina Newroz û Mihemed Şêx Reşîd, cîgirê Serokê Encûmena Xwecihî ya Efrînê dikin. Efrîn aramiyê nabîne heta ku Mihemed Şêx Reşîd û dadwer Newroz nehên ladan. Newroz, serkêşa gendeliya PKK'ê ye li Efrînê. Em her core gotûbêjeke li gel dozgera giştî ya Efrînê bê vegera bo cadeya şoreşgêr bi hemû awayekî red dikin. Piştî vê yekê ku destpêka sala 2018 artêşa Tirkiyê û hêzên çekdar yên nêzîkî wê di şerekî dumehî de Efrîn dagîr kirin, bêhtir ji 100,000 welatiyan dest ji mal û halên xwe berdan. Her zû erebên hawirde li deverên cuda yên Sûriyê veguhastin cihên wan û xaniyên wan dagîr kirin û ev tê de bicih bûn. Endamekî Encûmena Xwecihê Efrînê ji Rûdawê re ragihandiye, wergirtina mal û milkê welatiyan ne karekî hêsan e. Lê gelek de'wa hene di mehkemê de. De'wa gelek in, manê vegerandinê mal mal e ya milk e ya xanî ye ê rûniştinê. Mehkeme ne her dem kanê yani ew bikê qerarê bistên biryarê bistên ji ber eger eskerî bê tê de dixêne de ew milk destî xwe dînê ser milk eskerî bê dikê her mehkemê eskerî ew jî ber xwe de dê zehmetiye lê medenî bê medenî hinkî qolaytir e yani kanê biryarê bistînê. Heta niha saziyên navdewletî çend caran haydarî dane derbarî berdewambûna binpêkariyan li hemberî welatiyan li Efrînê. Bal kişandine ser wan guhertinên demografî jî ku li wê herêmê çêdibin. Lê berpirsên vê navçeyê karên cidî ji bo nehêlana wan binpêkarî û dilgiraniyan nekirine.